Bismillahirrahmanirrahim. Beyanu ennehu qed hasala lena min iqsamil uqelai erbaetun. Beyankirina, diyarkirina ku ji me re derket ortê ji gora ê tiştê ku me jorê got, iqsamê uqela çar, yani ku çar in. Tamam. Ve qed hasal lena huna min el uqelai erbaet iqsam. Hasil bû ji me re li vir ji aqila, yani di vir de xuya bû ku çar, yani iqsamê aqilmend çar in. El müminûne billahi ve bi resulillahi ala wechin sahih. Yek ji wan ev in, ê ku îmanê bi Xweda û pêxemberê Xweda tînin li ser bi saxlemî tabî. Ev hêj gere baliyê wehiyê ye zaten. Wate ku îmana bi pêxember hebe manayê dime vana baliyê wehiyê ne wê çaxê îmana bi Xweda jî rast e. Çunkî gora pêxember ji wan re gotiye û wehya pêxember ku ji wan re hatiye li wê gorê Xweda nas dike. Ku tehrîf nebûbe. Ê ku tehrîf bûne weka xristiyan û yehûdiya û ayrî ye ku tehrîf bûne. Yoksa di wehya wehya wan de jî ew ew tune. Wehya rast e awan. El munkirûne lillah ê ku înkara Xweda dikin û hem el musemmewne bil melahidetî ew il madiyîn. Ewe rê musemmewne ye. Semma yusemî bi ism mef'ûle yanî ha. Yusemma musemmewne çawa mudare yusemmewne ism mef'ûle musemman musemmeyanî musemmewne. Musemmeyûne ye yanî ha. Tamam. Musemmûne bûna ism fail bû. Ê ku ji wan bê melahide. Ya jî bê madî, madiyetçî. Yani melahide înkarcî ne zaten madîçî zaten Xweda înkar nakin. Dibên dibên madde ilah e. Mada mada xwe xulqand yani. Ê sêya el muthbitûne lillahi bidûnî sultetîne ve ala îbadî. Xweda îspat dikin Xweda heye ama yani Xweda ki aciz e. Tu tu yani gumran xawî tu ewa wî etkiya wî li ser îbadî wî tune. Bandora wî tune. Wela îdarete lehum û îdara wan jî serê tune. Bidûnî sultetin wela îdaretîn lehum. Yani wan îdare jî nake. We hum men yusemmûn musemmewne bir rubûbiyîn. Ew ji wan dibêjin rubûbî. Yani dibêjin deîst. Yani yani Reb tenê ew dikin. Mesûlê ba Reb tenê ne. Reb tenê qebûl dikin. Ew ji Rebekî bê ew. Bê bê Reb. Ê çara el felasife, felsefecîn ew em qerîbûne min el qismê thalis, nêzîkê qismê sêyan e. Yani Xweda bawer dikin çünkü aqilê xwe dişixulînin ema yani Xweda ewqas Xweda tenê. Weka îşê xwe çikî dinê nayne. Weka weka gewan, weka wanê ku bên deîst. Ve nehnu la netekellem huna alel mu'minîn. Tabi em vir ser mümînan xeber nadin. Ve innema netekellem alel melahide ewelen ew ser vanê înkarcî em ê xeber din thumme alel rububîn thaniyen pişta jî li ser ê ku bi Reb tenê bawer dikin yanî deîst. Ve nurciul kelam alel felasife el exîr em ê heqê xeberdana heqê felsefê jî pêlin paşî. والكلام في الرد على الملاحدة الماديين بطبيعة الحال tabi kelam xeberdana di heqê di redda ser ê wan înkarciyê ku madiyetçî ne bi tabietê hal yensebu ala el-kelami ala îthbati vücudillahi teala bi delail eqliye tabi ev ya dirje li ser xeberdana li ser îsbata Xweda bi delîlê eqlî yani wextê ku mer îsbata Xweda bi delîlê eqlî kir redda wan çêdibe mana were وهذا يقتضي منا التركيز على هذا الامر tabi viya jî dixwaze em ser viya bisekin gere ser hebûna xwe da bisekinin wê çaxê zaten ewa wan dadikeve boşê لكن لا نعرج على الدلائل العقلية التي أسسها الفلاسفة المتكلمين إثبات وجود الله تعالى أما دبي أم أم أو ناكن أم نامشن ser delîlê eqlî wan ê ku felsefeciya temelê wan avêtiye û kelamciya ji bo îsbata wicda xwe da em di wan çi wana delîlê dibê zor zêde dibê. ودبيجي لأن دلائل صعبة وعرة وعرة المسلك يعني دليل زورن رياوان أو ترتلية يعني رياوان نرحته ندوزه يعني وعر ريا نخوش أو دبي ما بدي راحت ماشي قابلة للأخذ ورد قبول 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 نقبولتكن يعني تبدل مثلا جم مقبول جم مردود ومن أجل أنها قابلة للأخذ والرد ووعورة مسلكها ji bo ku qebûla yanî qabilê girtin û redkirinê ne û mesleka wan jî zor e, la tufdî îlel heq ew merivan nabin bar heqiyê. Ew la tufdî îleyhî îlla ba'de wextên tewîl. Ya jî yan merivan ji binî nabin ya jî ancax zemanekî dirêj. Te werê wer pir lê dişû şive ma beqayî athar mine şube û şikûkî wera tevlî ku mesela hinkî şube û şeka ji dox dihêlin. Yani ê ku ê ku wan van delîlê felsefeciya û kelamciya ku wan ve heqiyê jî ev pey şube serê wan de dibê. Ve min ecli zalike ji bo vî qasî lem nere we lem ne'teqîd. Em nabînin, yan ne re'ya me ye, û em bawer jî nakin, enne eheden arafa Allahe Teala an terîqa hadî delal. Kesî Xweda nas kiribe bi rêya delîlê felsefê û delîlê kelamê. Ve înnema nurekkizu nehnu ala thelathi delaîle, em ser sê delîla sekinin. Rekkeze aleyhil Quranul Azîm fi kethîr min ayatî. Quran jî ku ser wan sekiriye gelek ji ayetê Xweda. Ew cümlê rekkeze ew ew ye. Sifetê delaîle. نركز نحو على نحو على ثلاث دلائل ركز عليها يعني او سي دليلك ركز عليها القرآن العظيم في كثير من الآيات صفة الدليل السلام وهي اولا دليل الخلق والانشاء مثلا القرآن پر دليل بحث دليل خلق وانشاء نوري خلق وانشاء وثانيا دليل النظام والعناية düzen ew daye ku önem daye ke Xwedayê Teala merdiye mêze dike di kaynatê de ne were xelq û înşa heye û düzen heye ê sêya delîl û fitre fitret ku tişê dixwaz fitreta însan فإن هذه الدلائل هي الدلائل العقلانية السهلة المستساغة işte van delila delî eqlî ne ê rehetin el-müstesaxe yani ê ku rehet tên qurtandin yani rehetin însan التي Yertahu ileyha eqlul aqil, eqlê aqil bi wan rehet dibe, însanê aqilmend eqlê wî pê rehet dibe, we yenferiju leha sedruhu singa wî pê hênik dibe. Feyenşerihu sedruhu bil îmanî billahî teala wextê singa wî pê bîja vedibe singa wî bi Xweda yanî qelbî bi Xweda ew dibe muferreh dibe. We yestewî fehmî hadî delaîl Quranîye îja wek hev e. Fêhmkirina van delîlên Quranî de ezzekîyû wel xebîyû wel cahîlû wel alîmû wel feylesofû wel amîyû. Çunkî Xwedayê Teala hikmeta wî viya dixwaze zaten. Gerek ji vana tev ra bibin kî ku ku karin bawer bikin. Yanî zekî û ê ne zekî, ê cahil, ê alim, ê fîlosof amî di van fêma vana da wekevin. Yestewî kulûm fehmîha wel irtîa îleyha tev mesela di fêma wan da wekevin û di rehetkirina bal wan. Ve yenşerhu qelbul arifî bîha îca vedibe qelbê ê ku van delîlan nas dike lil îmanî billahî teala ji îmana bi Xweda. Neam el ferqu beyne el fahimîne leha yek bê tu vê vana tev çawa tê de û eşîtin eşîtin wextê ku fêm bikin. Ema ferqa di nabeyna ê ku van delîla fêm dike ene el amiye yefhemuha fehmen îcmalî mesela amî gora xwe fêm dike. Fehmek îcmalî. Alim gora xwe fêm dike. Fe ala wecî tefsîl. Mesela însanê feylesof zû fêm dike. Însanê amî dereng fêm dike. Oreye. Meherin. Bese. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.